Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro çarê Cotmehê 2025 Şemî li Brukselê saet 14 li Amedê 15 gudarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Kovara Jineolojiyê û DFG Nagihan Akarsel bi bîr anî. Desteya Weşanê ya Kovara Jineolojiyê endama Navenda Lêkolînê ya Jineolojiyê û rojnamevan Nagihan Akarsel bi bîr anî. Piştî daxuyaniya Komeleya Dicle Firatê ya Rojnamevanan, DFG, Desteya Weşanê ya Kovara Jineolojiyê jî bi daxuyaniyekê Nagihan Akarsel bi bîr anî û soz da ku tekoşîna wê bigihîjînin serketinê. Dayikên Şemiyê li aqûbeta Turgut Yenîsoy pirsîn. Turgut Yenîsoy beriya 31 salan ji aliyê JÎTEM'ê ve ji mala xwe hate revandin û êdî agahî jê nehat girtin. Dayikên Şemiyê ji bo aqûbeta xizmê xwe yên di bin çavan de hatine windakirin û şehîdkirin bipirsin û bi daxwaza darizandina faîlan her hefteyê li Qada Galatasarayê kom dibin vê hefteyê jî çalakiya 1071 an li dar xistin. Dayikên Şemiyê bi qurnefîl û wêneyên xizmê xwe yên hatine windakirin bi bîr anîn û aqûbeta Turgut Yenîsoy pirsîn. Aqûbeta Aslan, Narîn û Gümüş hat pirsîn. Li Amedê xizmên windahiyan li ber Bîrdariya Mafê Mirovan a li Parka Koşuyolu ya navçeya Rêzan çalakiya 869an li dar xistin û aqûbeta Wahît Narîn hat pirsîn. Hate gotin ku Wahît Narîn di sisiyê cotmeha 92yan li navçeya Pasûr ya Amedê ji aliyê leşkeran ve hate înfazkirin û bi cenazeyê wî re otêla wî jî şewitandin. Daxuyanî piştî çalakiya rûniştinê bi dawî bû. Li Êlihê jî di hefteya 705an de li ber biryardariya Bîrdariya Mafê Mirovan a li Kolana Gulîstan çalakî hate derxistin. Di çalakiyê de li aqûbeta Yilmaz Gümüş hat pirsîn. Hate gotin ku Yilmaz Gümüş di 21ê cotmeha 93yan de 17 salî li taxa Yeşîltepe hat windakirin. Daxuyanî bi çalakiya rûniştinê bi dawî bû. Li Colemêrgê Kolana Hunerê jî xizmên windahiyan bi wêneyên xizmê xwe yên hatine windakirin û bi pankarta Bila winda bên dîtin, faîl bên darizandin çalakî kirin. Di çalakiyê de li aqûbeta Faysel Aslan hat pirsîn. Hate gotin ku Faysel Aslan di sala 1994 an de ji aliyê leşkeran ve hatiye şehîdkirin. Çalakî piştî çalakiya rûniştinê bi dawî bû. Şandeya Jinan a Rêveberiya Xweser hevdîtinên xwe bi dawî kirin. Şandeya Jinên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji bo karên dîplomatîk li Ewropayê bû û bi civîneke dawî li Swîsre bajarê Aarau ragihand ku karê şandeya wan bi dawî bûye. Şandeya Rojava bi qasî mehekê bi siyasetmedar, parlamenter, nûnerên şaredariyan, rêxistinên jinan, jîngeh û civakên Kurd yên li Belçîka, Almanya, Fransa û Swîsreyê de civîn pêk anîn. Piştî civîna li bajarê Aarau ji şandeyê Jorset Bersûm li ser navê şandeyê axifî û destnîşan kir ku desthilatdariya demkî ya Şamê nikare pirsgirêkên li Sûriyê çareser bike. Rejîma Ehmed El Şara mîna rejîma Basê xwedî nêzîkatiyeke monîst e. Çareseriya rast li Sûriyê avayiyek ne navendî û demokratîk dixwaze û divê hemû nasnameyên cuda bi nasnameyên xwe karibin bi nasnameyên xwe nirxên xwe yên civakî û zimanê xwe biparêzin û bijîn. Ezmûneya deh salan a Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî mînak e û divê wek bingeha pêşeroja Sûriyeya yekbûyî bê esasgirtin. Li ser pirsa, Tirkiye dixwaze Hêzên Sûriyeya Demokratîk qesede çekên xwe dayne hûn ê çek danîn daynin yan na, Seroka Meclisa Jinan a Bakur û Rojhilatê Sûriyê Emîne Omer bersiv da pirsê û got, Piştî ku desthilatdariya Colanî hate ser desthilatdariyê li dijî Elewî û Durziyan komkujî kirin. Çek ewlehiya me ne. Eger em çekên xwe daynin, tiştê ku bi serê Elewiyan hat wê bi serê me de jî were. 218 fîlman serlêdana Mîhrîcana Fîlman a Rojava kiriye. Mîhrîcana Fîlman a Navneteweyî ya Rojava a pêncemîn dê di navbera 13 û 20 Mijdara 2025 an de li bajarê Qamişlo bê lidarxistin. Mîhrîcan ji aliyê Komîna Fîlman a Rojava li hola Navenda Çand û Hunerê ya Mehmet Şêxo û Tev Çandê bê lidarxistin. Hate diyarkirin ku heta niha 120 fîlmên ji her parçeyên Kurdistanê, hundirê Sûriyê, welatên Ewropa, Emerîka û Efrîkayê û welatên Rojhilata Navîn serdana mîhrîcanê kirine. Di sîhê Îlonê de dema serlêdanan bi dawî bû û 218 fîlm û 15 senaryoyan serlêdan kirine. Wê di hefteya pêş de Lijneya Hilbijartina Fîlman û Komîteya Amadekar fîlman hilbijêre. Komîteya Amadekar jî ragihand ku wê derdora heftê fîlman hilbijêrin. Desthilatdariya demkî ya Şamê riyek din ya diçe Şêx Mexsûd û Eşrefiyê girt. Çavkaniyên herêmî ragihandin ku di navbera taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê û taxên din yên Helebê de heft riyên sereke hene. Beriya niha bi çend rojan çekdarên desthilatdariya demkî ya Şamê bendên ji axê danîn ser riya El Yermûkê. Riya Yermûkê ji çaryana El Condalê ber bi taxa Şêx Mexsûd û Eşrefiyê ve diçe. Di saetên êvarê de çeteyên desthilatdariya Şamê li ser riya nêzî Nadiya El Cela bendên axê danîn û rê li ber çûyîna hatina taxa Şêx Mexsûd û Eşrefiyê girtin. Li gorî peymana di navbera Meclisa Giştî ya taxa Şêx Mexsûd û Eşrefiyê û nûnerên desthilatdariya Şamê ya li Helebê de hatiye îmzekirin heft xalên kontrolê yên hevbeş divê neyên girtin. Ev riyên sereke jî çaryana El Yermûk, çaryana Cindol, riya El Hedîqa, çaryana El Şîhan, Teliya Eşrefiyê, El Ewrît û El Cezîr ne. Lê çekdarên girêdayî desthilatdariya demkî ya Şamê xwedî zîhniyeta çeteyên DAIŞ'ê ne, serî li kiryarên provokatîf didin û riyan digirin. Desthilatdariya Şamê jî li hemberî kiryarên van çeteyan bêdeng dimîne. Hêzên Ewlekariya Hundir li ser rewşa Helebê daxuyanî da. Hêzên Ewlekariya Hundir destnîşan kir ku îdayên dibêjin wan erebeyek hêzên ewlekariya giştî yên desthilatdariya demkî ya Şamê li nêzî taxa Eşrefiyê hedef girtiye ne rast in. Hêzên hundirîn hemwelatî ji hişyar kirin ji ku ji derdorên fîtneyê diafirînin li ber çavan bigirin û bawer nekin û daxuyaniyên fermî yên hêzên ewlekariya hundir esas bigirin. Beşar El Esad li Rûsyayê ji hewldana jiherkirinê rizgar bû. Rojneya me ya Lubnanê li Orient li jûr çavkaniyên sorê nîşan da û got, Piştî ku Esad di sala 2024 an de ji desthilatdariyê hate dûrxistin, li nêzîkî Moskovayê bi malbata xwe re di bin parastina Rûsyayê de dijî. Esed di bîstê Îlonê de bi gomana jeherbûnê rakirin nexweşxaneyê û piştî deh rojan ji nexweşxaneyê derket. Li gorî agahiyan tenduristiya wî baş e. Mijar neket rojeva çapemeniyayê Rûsyayê û rayedaran jî tu daxuyanî nedan. Sorê ragihand ku ev ne hewldana yekem e ya jeherkirinê ye, lê yekem car e bi rengekî ewqasî vekirî hat tomarkirin. Çavkaniyek ku nexwest navê xwe eşkere bike jî got, êriş ji aliyê Rûsyayê ve nehatiye kirin, lê dibe ku ji bo nîşandana têkçûna Moskowayê di parastina wî de hatibe organîzekirin. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn, dem baş.